Piştî sala tê de ew gemiya asmanî ya ku şehraza û asmangerêt Amerîka di nav sê salên borî de vediguhast êdî nafirît, hikûmeta Amerîka ya keftiye ber givaşa budceya xwe plan dikir vê programa gemiya asmanî di nav nêzîkî du salan de xanenişîn bikir. Wê demê tête çaverêkirin bi awayek demkî li geriyan û peydakirinê di miroviyên bi rêka zanistî, asmangerî û rêveberiya welahiya asmanî ya NASA bi dûmahî bêt. Karbidest dibêjin çêkirin û pêşdabirina sîstemek nû dê wext pêdivî bêt. Komîta Firîna Welahiya Asmanî ya Mirovî ya Amerîka got, endamên civata nûnerên welatî ku dê aliyê kêm heft salên din pê biçît berî Amerîka mirovek din bihinêrît nav welahiya asmanî. Norman Augustine serokatiya panela Firîna Asmanî ya bo nav welahiya asmanî diket. NASA demeke dirêj di rewşeke wisa de hate hiştin ku ji kanîn û çavkaniyên hate dayîn bêtir serkeftin dest bibîne. Bi dîtina me ev tiştekî xeter e û taybetî di warê esmangeriyê de gelek çavkaniyên heyî pûç dike. Which is highly unforgiving. Augustine ku ji kompanyaya çêkirina kelûpelên geryana nav valahiya asman Lockheed Martin xanenişîn bûye, dibêjît NASA pêdivî bi sê milyar dolarên zêdetir heye bo her salê ku bişêt li ser rêka xwe û armancên xwe berdewam bît. Bingehê asmaniya navneteweyî ya ku şeş kes bi temamî tê de kar dikin, pişta xwe girê daye gemî û programa asmaniya Rûsya ku endamê divê tîma asmanî û kelûpelê divê veguhêzît. Panelê da zanîn ew bingehê asmanî diviya heta sala 2025 di firînê de bît û di çend salê din jî berdewam bit. Augustine got qanûndarêjan di nav Komîta Civata ya Zanistî û Teknolojî de ku her salê nêzîkî 2.5 milyar dolar xerc pêdivîne bo wê çendî lê dibêjît. Hindek arîşeyên evlehiyê jî hene. Programa bihêt ya NASA hatî naskirin bi The Constellation kereseyên asmanî bi navên Eris 1 û Eris 2 dê şarezayên warê geryana welahiya asmanî wek hêzên nêzîkî erdê û heyvê. Lê belê ew çende dê wext pêdivî di vî warê de endamê panela firîna welahiya asmanî Ed Crowley got. Ji bo avakirina mûşekekî nû em bi kêmî ve hewceyê 5-6 salên din in. Gabrielle Giffords demokrat û rebûn û bêzariya xwe li ser wê raportê nîşan da. Şûna bala xwedanin ser bihêzkirina bernamê vekolîna valahiya esmanî ya ku me gelek dem pêvebirî û bi milyara dolar ser serefkirî we bi tenê bi kurtî behsê bernama Constellation kir di nav raporta xwe de. Me pêşniyarek wisa nekiriye. Yek jîrek ev e berdewamiyê programê heyî lê bi diravekî rastîn. Heke em nikarin vê bi rêkûpêkî bikin, vê çaxa em nekin çêtir e. Divê em dest ji berdin ji ber neheqiyeke mezin e bo esmangeran û bo hemî gel. Pêdaçûna wê panelê direng vex dê bera Kongresê bête hinartin. Ew raport ji aliyê pişka Kurdî dengê Amerîka ve bû.